مامۆستەیان بەڕێز ئەندامên کۆمیتەیە مەهرەجانە هەلبەستە کوردیە 25مین هەلبەستەوانên هێژا خویشک و برایên ئامادە bi hêvî me ku hûn demekî xweş bi hev re biborînin digel gurzek gulên gulîstana zimanê Kurdî hêvîdar im bi serkeftina helkefta we ya pîroz. Rêz û silavên min Rewan Bedirxan. Helbesta min hilo rabe çi talane çi fermane li war û cîgahê cane çi tevdane çi peymane bi hovan re girêdane li cîhanê baweşîne li ser min ar û dûmane çi derdekî bêdermane vegirte deşt û zozane hilo rabe keça zane şorate soz û peymane wa cîhan tev de pêzane li hengiya te beyane di çol û xan û eywane ji erdê te bi esmane were rabe di em şabin kesên tirsok ji me re nabin bike hawar bi pênûsê ji mizgeft û dêr û kelîsê bi hev re saz bikin sozê bere bang bigihê esmana welatê min bûye talan